Ankara rojên danasîna Rahayê hate durustkirin. Di vê danasînê de gelek berhemên Rahê hate pişandin. Raha bajarekî Herêma Kurdan e. Ev bajar bi dîrok, huner, çand û berhemên xwarinê gelek bi navûdeng e. Kebaba Rahayê hima li her derê Tirkiye nasatiye. Xendî kebabê, kiftên xav, ango ecîn, îsot, hunerên dest û her wekî din berhemên Rahayê yên nasyarin. Di danasîna vê rojê de kelaporên Rahayê jî ciyekî girîng girtin. Urfa'nın dünya medeniyeti üzerinde Em ji Rahayê hatine Enqerê. Armanca me ewa ku Rahayê bi kesên Enqerê bidin nasîn. Raha li ser şaristaniya dinyayê cihekî gelekî girîng e. Dîrokeke kevnar, hunereke pêşketî û xwarineke bêhempa li bajarê me Rahayê hene. Em jî niha van tevahî bi şîniyê Enqerê didin nasîn. gideriz memleketimize. Kebabına biber atsınlar. Evet, biz Ankara'ya Em ji bo vê pêşangehê hatine Enqerê. Li vê derê du armancên me hene. Ya yekem em dixwazin bajarê xwe Rahayê bidin nasandin. Ya duyem jî em dixwazin li ser wan bandorê bikin ku ew jî werin Rahayê. Em ana li vir kebabê çê dikin. Heke kebab bi dilê wan be, bila werin li Rahayê bixwin. Qasî kebaba Rahayê çêkirina kiftê xav, ango ecîn jî li Tirkiye olan vedaye. Kiftê xav êdî wek fenomenekî mirov dikare pênasê bike. Zehra Astruk ew di zaroketiya xwe da hînî çêkirina kiftê xav bûye. Ana jî li vê derê piştgirî dide malbata xwe him kiftê xav çê dike û him jî li vê derê şêniyên Enqerê ra dide nasîn. Çiğ köftenin de en büyük Sirra için biyamın baharata îsotên ku tên bikaranên pir girîng in. Savar îsot û goşt pêwîst e baş têkelî hev bibin. Heke vana bi hevgirtiyekê têra xwe têkelî hev bibin, wê gavê tama için jî xweş dibe. Malbata min tevahî li Rahayê li ser xebatên melzema için kar dikin. Li ber vê rojên danasîna Rahayê him kesên Enqerê û him jî welatiyên Rahayê beşdar bûne. Ew her yek dixwazin ku tama vê xwarina Rahayê di destên hostên Rahayê da bibînin. Şadiye Çınar jî bi xwe xelkê Herêma Kurdan e û li ber vê roja taybet hatiye vê derê. Çok güzel ya, böyle etkinlikler falan çok güzel. Calakiyên wiha gelek rind in. Gava min bihîstî rojên Rahayê çê dibe, ez yekser hatim vê derê. Ez li Enqerê rûdinim, lê hindekê ji vir dûrim. Çiqas jî dûr bim, lê min nexwez vê roja ciwan birevînim. Ez xwarina Rahayê pir diecibînim. Dilê min di xwarina kebabê de heye. Qasî xwarina Rahayê qehwe, çay û vexwarina Rahayê jî girîng in. Raha carna jî bi kelaporên xwe rengê çanda xwe jî diyar dike. Lê dîlan û hefleyên Rahayê jî têra xwe bala herkesî dikişîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.